Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Tewbe ayet 80. Kabê Rabbê alemê çi ji me re dibêje em guhê xwe bidinê de. Dîsa di derheqê van munafiqa de Got, Yek ji van munafiqan li Medînê dimire. Wî dî kurê wî tê dibe ya Resûlê Xwedê ka were ser bavê min mêj bike. Vêga munafiq zahir misliman in. Heta ku kufra eşkereyî em ji wan nebînin em ê muamela îslamê bare kin. Di nava xwe de çiqa kafir jî bê em ê zahirê wî çin. Yekî misliman bimrê bê em çi ji bo şiştina wî, kefenê wî, mêja wî, defina wî em dikin, em ê eynî tiştê ji bî re jî em ê bikin. A êdî ew ê kafirtiya xwe dimirê, cezayê wî li Allah Teala ye. Êdî ji ber vê yekê Pêxember aleyhîssalatu wesselam jî çû li ser vî munafiqî mêj kir. Allah Teala derheqê wî de îda ayet nazil kir. Dua kir got îstagfîr lehum Ya Muhammed tu îstixfara ji wan re tu dixwazê bike ew la testagfîr lehum tu dixwazê ji wan re îstixfara neke. Yanî tu dixwazê daxwaziya efwa gunehê wan bike tu dixwazê neke. Serê ewil Allah Teala wî serbest hişt. Ê piştî ku wî serbest hişt, ê pêxemberê me jî daxwaziya efwê kir. Tu çi jî bikê, tu îstixfar bikê jî tu nekê jî, în testagfîr lehum seb'îne merre, tu 70 carî jî tu ji wan re îstixfara bikê, felen yexfîrallahu lehum, muheqeq Allah Teala van munafiqa Efû nake van kafiran. Yanî tu çiqa zêde jî bikî. Allah Teala tu zehf jî tu îstixfara bikî Allah Teala efû nake. Yan jî 70 yanî 70 jî tu bikî û tu zêdetir jî bikî Allah Teala efû nake. Sewaun aleyhim ji wan re weke heva. Estexferte lehum Çi tu ji wan re îstixfara bikê yanî daxwaziya efwa gunehê wan bikê? Em lem testexfîr lehum. Yan jî tu ji wan re îstixfara nekê. Allah Teala wan efû nake ji wan re weke heva. Çima jî sebeb yanî Allah Teala van kafira çima efû nake? Ji wan re weke heva. Tu îstixfarê ji wan re bikê jî tu nekê jî weke heve. Çima? Zalîke sebebê wê ev a. Bi ennehum keferû billahî. Lewra bûne kafirê bi Allah Teala. Yanî înkara Allah Teala dikin ve Resûlîhî û înkara Resûlê wî dikin. Kafirê bi Allah û Resûl in. Yanî înkara Allah Teala û Resûlê wî dikin. Êdî lo manê Allah Teala wan efû nake ji wan re weke heva. Wallahu la yehdil qewmel fasiqîn, Allah Teala qewmê fasiq hîdayet nake. Qewmê kafir hîdayetê ser ya rast nake. Ferihel muxellefûne Evanê ku li paş man van munafiqê ku bi mislimanan re bi pêxember re neçibûne herba Tebûkê keyfxweş bûn. Bi meq'edihim bi vê rûniştina xwe ya li malê xîlafa Resûlîllahî yanî şûn pêxember re ku pê re neçûbûne herbê li malê rûniştibûn bi vê nake awilo keyfxweş in, rehet in. Û we kerîhû û nexwestin ku en yucahîdû bi emwalihim we enfusihim nexwestin, kerehandin, nexweş dîtin ku cîhadê bi malê xwe bi nefsa xwe bikin bi nefsa xwe bi malê xwe cîhadê bikin fî sebîlillahî di riya Allah Teala de ev jî nexwestin. Em munafiq bi rûniştina xwe ya li malê kêfxweş dibin û bi mislimanan re dernakevine cîhadê, dernakevine herbê û bi nefsa xwe, bi malê xwe, bi canê xwe cîhadê nakin di riya Allah Teala de. Bi vê nakê ew wilo kêfxweş in. Naxwazin ku cîhadê bikin. Wa qalu dibêjin em munafiq hinek ji hinekan re dibêjin dibê la tenfîrû fil herrî di germê de dernekevin. Vêga ev herba Tebûkê di kelkela havînî de bû. Di germê de bû. Sefereke dûr bû. Got di germê de dernekevin. Îdî qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Naru cehenneme eşeddu herren. Agirê cehennemê dijwartir e ji cîhet germê ve. Germa wî herî dijwar e. Yanî agirê cehennemê ji çûndina Tebûkê ze ji germiya Tebûkê zehftir e. Naxwe ya baş Bi vê germa Tebûkê xwe ji germa cehennemê xwe biparêzin. Lew kanû yefqehûn. Heger zanibin. Ya ku zanabana, fehm kiribana ku agirê cehennemê dijwartir a. Bi vê çûndina Tebûkê, bi vê çûndina herbê, bi vê germiya ku dinyayê de di riya Allah Teala de wê bibînin, wê xwe ji cehenemê muhafaza bikin. Yanî weke niha tê herê paleyî zehmet a, te'b a, xwêdan e, germ a, ê tu wê te'bê nebînî. Îdî zistanî, sala wext qûtê te wê hebê, kuwara wê kuwara te wê tije bê, bêndera te wê tije bê. Na, bêndereke virt û vala, kuwar ne virt û vala. Genim tê de nîne. Bila zehmetiya heyveka paleyiyê bê havînî û bila êdî îsreheta berdewamî bê ne zehmetiya sala wext gotî şerpeze bê. Li cîhad tu di riya Allah Teala de bikê zehmetî ke wê heye helbet. Kuştin jî tê de heye, seqetbûn tê de heye, birîndarî tê de heye, birçîbûn tê de heye, îftîra û bêbextî tê de heye. Cîhada bi ziman jî û cîhada bi sîlaha jî. Tu li hember zalima, tu cîhadê bêjî, heqiyê bêjî, eziyetekê li te bê. Lê bi vê zehmetiyê em ê xwe înşallah ji agirê cehenemê û ji zehmetiya cehenemê dijwartir înşallah em ê xwe muhafaza bikin. Heger ku zanabane wilo nedikirin, li paş nediman. Deydî Allah Teala tehdîdekê dîsa li wa dike, dibê felyezhekû qelîlen bila hindikî bikenin di dinyayê de. Yanî çend rojê dinyayê bila bikenin li keyfa xwe mêzênin. Welyebkû û wê bigirîn, bila bigirîn kesîren zehf. Roja axiretê. Ev di dinyayê de hindik wê bikenin keyfa xwe mêzênin lê wê zehf bigirîn axiretê de cehenemê de. Ceza bîma kanû yeksîbûn. Ev cezayê wê tişta ku bi dest xistin vê kafirtî û munafiqtiya ku kirin ev cezayê wê ye. Naxwe evan kafiran li dinyayê hindikî wê li keyfa xwe mêzênin, keyfê bikin, bikenin lê wê zehf bigirîn. Dey diya Muhammed, Fe in rece'eke Allahu, heger Allah Teala te vegerêne ji Tebûkê, île taîfetin minhum, heger Tu vegerandî bal qismek ji van kesê ku li Medînê li paş man bi te re nehatibûne herbê, ji van munafiqan. Û feste'zenûke lilxurûcî wî dî werin vê neqlê ji bo wî ku bi te re derkevin di herbeke dinê de iznê ji te bixwazin, vê neqlê bi te re nehatin. Piştî ku êdî derheqê wan de ayet nazil bû, heger piştre werin iznê ji te bixwazin di herbeke dinê de bêemê bi te re derkevin, fequl tu ji wan re bêje, len tuxrecû, hûn der len texrucû, hûn dernakevin. Me'î bi min re ebeden. Hûn ti carî min re dernakevin. Welen tuqatîlû me'îya û hûn bi min re nayêne şer nakin. Edûwen bi ti bi ti neyarekî re hûn nayên şer nakin. Înnekum muheqeq win razîtum bil qu'ûdî. Win razî bûn we qîma xwe anî bi rûniştina li malê ewwele merre cara ewil. Cara ewil hûn me re nehatin di herba Tebûkê de. Ê niha jî hûn nayên. Feq'udû de rûnin me'el qa Xalif xalifîn de hûn jî rûnin bi wayê ku li pey şûn me re mane yanî ê ku naçine herbê ku pîrek in, zarok in, îxtiyar in, nexweş in de hûn jî bi wa re rûnin yanî hûn nematîn. Yanî van munafiqa cara ewil ku nehatin di a zehmet de vê neqlê wê werin Ez nê ji te bixwazin ê bê kamê bi te re ên ya Muhammed ji wa re bêje bê hûn nayên û hûn der nakevin û hûn bi me re bi ti neyareka hûn şer nakin. De hûn jî rûnin we ewil qîma xwe bi rûniştinê anî. De êdî ev munafiqê ku miribû Pêxember aleyhissalatu vesselam xweyî bû li ser mêşkê. An li ser mêşkê. Ubey kurê Ka'b Pêxemberê me li ser mêş kir, bi dest xwe re ev ayet nazil bû. Rebê alemê got wela tusallî li mêj neke ala ehadin li ser tik kesî minhum ji van munafiqa. Kê ji van munafiqa bimire neçe li ser mêj neke. Ebeden. Ti carî. Wela tequm ala qebrî û neçe li ser qebra vî munafiqî, vî kafirî nesekine. Li pey cenazeyê wî neçe, defna wî neke, neçe ziyaretiya qebra wî. Înne çima li ser va munafiqa, li ser va kafira li mêj neke û neçe ser qebra wan nesekine, tazîmê ji wan re neke, rêz û îhtîramê ji wan re neke. Lewra innehum keferu billahi ve rasûlîhî. Lewra wana kafirê bi Allah û Resûlê wî ne. Înkara Allah Teala û Resûlê wî kirin. Û we matû û mirin we hum fasîqûn. Û bi fasiqtî û bi kafirtiya xwe jî mirin. Naxwe ji vê ayetê hate fêmê. Însanekî kafir Got mir divê ku em neçin li ser mêj nekin. Kî dibê bila bibê. Got kafir bê. Dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl nake. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê ji xeyrî Allah didê hinek serok û mezin û pêşîvanê xwe ê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst, van partiyê siyasî, dewlet û urgûtan. Eşkere eşkere pesnê layîqliqê û demokrasiyê didê. Zimandirêjayiya Îslamê dike. Divê ku hûn li ser wan mêj nekin. Ya hûn dibînin di va televîzyona de eşkere eşkere va sanatçiya, şerqîciya, futbolciya, sînemaciya, siyasetmedara, ê partiya, vanê meşhûr, zengîna, filana, bêvana eşkere eşkere dev tavêjin Îslamê û pesnê layîqliqê û demokrasiyê didin û şerîeta Allah Teala qebûl nakin vê bila em ê qanûnê Ewropayê kine hakim. Gava dimirin Diçin ser wan mêj dikin. Ya Allah Teala got ser wan mêj neke. Çê nabe te bê rehma Allah Teala li wî kafirî bê. Û dîsa ya Muhammed wela tu'cibke emwaluhum Bila malê wan te neke ecbê de. Ji malê wan nemêne ecêmayî. Wa ewladum zarwê wa jî. Ne malê wa ne zarwê wa. Bila te neke ecbê de. Kêfa xwe ji malê wa û ji zarwê wa re nêne. Nehesile wa weke ecêb nebîne. Înnema ancax yurîdullahu Xwedê Teala, Allah Teala dixwaze ku en yu'ezzîbehum. Wan bidê ezabdan bîha bi wî malî û bi wan zarwan wan bidê ezabdan fi dunya di dunyayê de, Allah Teala vê dixwazê û we tezaqa û derkevê enfusuhum û Allah Teala dixwazê ku rihê wa derkevê we hum kafîrun bi kafirtî bimirin. Ji bo ku ne layiqê hîdayetê ne, ne layiqê îmanê ne, zimandirêjayî û heqaretê li Îslamê dikin, dijminayiyê û neyartiyê bi Îslamê re, bi dînê Allah Teala, bi şerîet û qanûna wî re dikin. Êdî Allah Teala jî dixwaze ku bi wî malê wan wan bidê ezabdan û bi kafirtî rihê wan derxê. Û dîsa nîşaneke van muşrikan, Ve îzâ unzilet sûretun Dema ku sûretek nazil dibe. Yanî qismek ji Quranê tê, ayet nin tên. En amînû billahî, got bê îmanê bi Allah Teala bênin. We cahîdû maa rasûlîhî û bi Resûlê wî re cîhadê bikin, derkevne cîhadê bi kafira re. Wadê ku ayet nin, sûret nin ji Quranê tên, got bê îmanê bi Allah Teala bênin û cîhadê bikin bi Resûlê wî re herin tevlî Resûlê wî Muhammed aleyhisselam derkevne cîhadê bi kafira re herbê bikin. Tu dimêzênê ku evan munafiqa iste'zeneka iznê ji te dixwazin û li tewlî vanê zengînê dewlemend iznê ji te dixwazin û li tewlî minhum ji van munafiqa ê zengîn iznê ji te dixwazin wa qalu dibêjin zerna Divêya Muhammed dev ji me berda, nekun me'el qa'idîn bila em jî bibin bi wayê ku rûniştine. Destûra me bide bila em jî bi wayê ku li malê rûniştine neçûne herbê em jî bi ware bin. Em xwe berdine erdê. Ev jî qaîdekî nîşaneke munafiqa ye. Xwe diberdine erdê, xwe ji cîhadê xwe didine paş. Û digel ku karin, îmkanat û derfetê wa heye jî. Allah Teala me muhafaza bike şerrê kafir û munafiqa û muşrikan û pîlanê wa dek û dolabê wa bi me bidê naskirin, wan kafiran me bidê naskirin û muhafazakirin û dûrkirina wa Allah Teala ji me re bike nasîb. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.